Ji panoramaya heftane dem baş binerin hêja. Bi geşedanên girînkî heftane em li pêşberî we ne. Ji 25 Adara 2021 û vir ve agahî ji rêberê PKK Abdullah Öcalan û girtiyên li İmraliyê nayê girtin. Serlêdanên parêzaran û malbatan yên ji bo hevdîtinê jî bêbersif tên hiştin. Birêya hukuk ya sed salê di 24 Kanûna 2021 de serî li dadgeha destûra bingehîn da û gilê dozger û dadgehan peyvîndar li desteya dadger û dozgeran kir bi hinceta ku li dijî kanûna wezîfeya xwe nebaşî bikartînin û li pêşiya bikarina mafên dibin asteng. Herî dawî parêzaran serî li spîtidan û bûyerên li İmralê diqewînin wekî işkence û kiryarên xirab penase kirin û parêzaran daxwaz ji spîtî kirin ku divê bi lêzgînî biçin serdana İmraliyê. Tevgera jinên azad û Meclisa Jinana HDP bi boneya salvegera qetilkirina endama Meclisa Partiya Herêmên Demokratîk Sêvê Demîr, endama Kongreya Jinên Azad Fatma Uyar û hevseroka Meclisa Gera Silopiya Pakîze Nayî dema qedexeyên derketina derva di çalî çileya 2016 de li Silopiya Şirnexê hatibûn qetilkirin bi bîranî. Dayîkên her sî siyasetmedarên jin, parlamenterên HDP, rêxistinên HDP'yê navend û navçeyên Şirnexê tevlî bîranî bûn. Bîranî li ser gorên her sê jinên ê li goristana Nala Rûya Şirnexê pêk hat. Di bîranîn de dayîka Sêvê Demîr, Sakîne Demîr Axivî û wiha got. Di keseyeta her sê hevalan de hemû şehîdên Kurdistanê bir tînim û bejna xwe li ber wan tevînim. Şehîdên me, şehîdên tevahî Kurdistanê ne. Wan ji bo çand, ziman û nasnameya xwe têkoşiyan. Vê qetilhamê, vê nexweşiyê, vê qet û qetilhama ser jina sermezar dikim û ez nalet dikim. Ev qetl û qîtal, ev xwîn, em çi qet bêbes hîn zêde dibe, em çi qet bêbes hîn xerabtir dibe. Malbatên girtiyên nexweş û girtiyên înfaza wan hatine şewitandin ji bo girtiyên nexweş serbest bên berdan li Enqereyê di 4 û 5 Çileyê de bi partiyên siyasî û rêxistinên civakî re hevdîtin kirin. Malbatên girtiyan ewilê li Meclîsê Peşdarî Koma HDP bûn û daxwazên xwe anîn zima. Malbatan piştre li gel hevserokê ÖHD Bünyamin Şeker, cigêrê hevserokên giştiyên HDP Ümit Dede û rêveberên HDP'yên Enqerê malbatan re serdana partî û rêxistinên civakî kirin. Malbatan di hemû hevdîtinan de bi dosyekî daxwazên xwe pêşkeş kirin û destnîşan kirin ku ev piskirêk ya hemû partî rêxistinên civakî ya tevahiya Tirkiyeyê. Tiştên ku Tirkiye li Bakurê Kurdistanê li Kurdan dike, PDK jî li Başûrê Kurdistanê dike. PDK, Kurdên ku ji ber zextên Tirkiyeyê berê xwe didin başûr bi hevkariya Mîta Tirk Sûxurî li ser wan ferz dike. Kurdên ku Sûxuriyê qebûl nakin, an bi gefê radestina Tirkiyeyê re rûbirû dimînin, an jî tên dersînor kirin. Herî dawî PDK, Kurdê bi navê Hemdullah Aktaşê ji ber zextên Tirkiyeyê ji Bakurê berê xwe dabû başûr, ji ber daxwazên Sûxurtiyê PDK qebûl nekir, ji doh ku hevlerê hat dersînor kirin. خو بفروتا ام ای فروتان بنا لباکر کردستان پریوان ای و بهتر بوم ای خو بفروتا ام به وی حرکت ام خانه اسکریه ام ترکابی حرکت ناکن و از نمیتیه دکم نه آژانتیه دکم. Hemdullah Aktaş tenê mînakeke ji sedan welatiyên ji Bakirê Kurdistaniyê ku ji ber razî nebûne karê sikurtiyê ji mît û parastinê re bikin ji alî PDK ve hatine destîron kirin. Hêjayê bibirxistinê ku tenê di dava du mehên borî yên sala 2021 de du malbatên dinê ji Bakurê Kurdistanê ji alî PDK ve ji hevlerê hatin dersînor kirin. Başûrê Kurdistanê ji bo aktivîstên Kurd bûye goristan. Ji aliyek ve devleta Tirk, ji aliyek ve din jî devleta İranê Kurdan dikin hedef û qetil dike. Di 31 Kanûna 2021 de cenazeya aktivîstê bi navê Ehmet Bêxem ji Rojhilatê Kurdistanê ku li Hewlêrê diman û demekî agahî jê nedat girtin hat dîtin. Çavkaniyekî nêzê malbatê diyar kir ku li ser bedana Ehmet şopên işkenceyê hebûne û li gorî îddiayan bi işkenceyê hatiye qetil kirin. Li Tirkiyeyê zextên li ser rojnamegeran her diçe zêde dibe. Rojnameger her tim ji ber nûçeyên xwe yên ku rastiyan nîşanê gel didin tên sûcdar kirin û ceza kirin. Di nava hefteyê de çend rojnameger bi îddia û hincetên valan hatin binçav kirin û ceza kirin. Tekildarê zextên li ser rojnamegeran, Komeleya Rojnamegerên Dicle Firatê rapora binpêkirin mafên rojnamegeran a sala 2021 parve kir. Li gorî rapora DFG ya sala 2021 di nava salekî de 1406 nûçe hatine astengkirin,
Êrîş li 55 rojnamegeran hatiye kirin, 2 rojnameger jiyana xwe ji dest dane, doz li 52 rojnamegeran hatiye vekirin, li 47 rojnamegeran bi giştî 333 sal ceza hatiye kirin û 62 rojnameger jî girtîne. Piştî parvekirina raporê li rojnamevan Rojhastû cezayê müebbetê û 12 sal ceza hat birîn. Belê binêrên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Hefta bê em ê bi geşedanên girîng li pêşberî we bin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê kanala me, behecî binin û parve bikin.